Ser çava hatin. Ew guhastina me jî bo dayika aştiyê, dayika Behiya li Îzmîrê hatiye binçavkirinê, girtine birine bo hefsê. Heke tumam bizanin dayik ji bo aşitiyê destê xwe dirêj kiriye, ji bo edaletê dirêj kiriye, em dayikê di aşitiyê evê tiştê qebûl nake. Em bêjin li gavekê ji gavekê zûtir dayika me bête berdanê. Dayik edaletê dixwazî, dayî aşitiyê dixwazî, dayî Stenbola aşitiyê ye, dayî pira aşitiyê ye. Em dixwazin bila nê dayika me bête berdanê tim û dayî, dayî şer naxwazin. Em bê bila nê çi şer çênebî, kuştin çênebî, edaletê bête vê welatê. Dayikê parçeyê canê xwe jî daye. Dayî dibihîne jî, dayî dêşî jî, dayî dîsa destê xwe dirêjî aşitiyê dike, bê aşitiyeke bi rûmet bête bi welatê, xweşey bête bi welatê. Dayî bo bi tûnê dinyayê hemiyê aşitiyê dixwazin. Em dibêjin heke dayika me jî bo aşitiyê destê xwe dirêjî aşitî kiye, dayî hatibîte girtinê, em hemen dibêjin bila dayikê berden, ataliya dayikê em dixwazin, em dibêjin şermeke herî mezin e dayikê di aşitiyê bêne girtinê. Em dayî vê tiştê qebûl nake. Em dêne bijî aşitî, bijî aşitî, bijî aşitî.